Pizîşkê nexweşiyên zarokan li stûdyoyên me li bajêrê Zaxo kiriye. Belê Doktor Spêdebaş, Doktor giringiya hewên vaksîndanê di niha de çi giringiya xwe heye? Falinca zaroka hîn zanin, em hemî zanin nexweşekî gelek gelekî nexweş e. Gelekî nexweş e û gelek muşkile bo me çêdikit û îhtîmalekî şelelekî bo biçîka çêdikit. Ji ber hindê vaksîna falinca zaroka gelekî giring e xaseten li herêma me bajêrê me bo Kurda hemiya. Belê. Yani her sal di vî werzî de ev hewa dest pê diket yaxud yani rojeke taybet heye yaxud nexêr her dema ku pêwîst kir yani bingehên tenduristî û saxlemiyê vê hewê dest pê dike. Hemlet telqîhate sala 88 dest pê kir û heta noke. Ev sala heta noke sê hemlet telqîhate Êk ji wan bê heyva Remezanê de bê û ew nûkejik dest pê kir ji çarê heyvê heta heştê bi heyvê ye. Û hemle her berdewam in, berdewam in heta ev nexweşî ji bajêrê me biçit û nemînit. Belê. Yanî ev hewên ku dest pê kirîne ji bo vaksîndana zarokan zêdetir bo nexweşiyên îflîciyê ne yaxud bo nexweşiyên din jî ne wekû meselen ya diyar li naverast û başûrê Iraqê yanî kolera belav bûye yanî ji bo vê yekê ku zarok ji vê jî bên parastin. Ji xwe sala 88 teqrîben 129 dewlet falinca zaroka hebîn. Berê sê sala 2012 falinca zarok li alemî nemaye bi tenê sê dewlet hebî, Nîcêrya û Pakistan û Efxanistan e. Fe ev hemle berdewam e. Berê teqrîban salekê nisaxekê dêtin falinca zaroka li Bexda ye. Ji ber hindê noke hemle zêde kirin û teqrîben salê sê heta çar cara hemlê zaroka vaksînê zaroka li herêmê û li hemê Iraqê çêdibit. Belê. Belê heta niha çi amadekariyek hatîne kirin ji bo ku yanî ew hew bi awa yanî bi awayekê baş birêve biçîtin? Targetê me ya Herêmê Kurdistanê nêzîkî 650,000 zarok lazim bête telqîhkirin ji xelkê Kurdistanê û ji awarejik. Teqrîben milyon liqah vaksînî hatiye hazirkirin bo vê hemlê bo van pênc roja bo biçîkit navbeyna emrê wan rojek heta emrê pênc sal. Ez dê behsî Zaxo noke kim. Meselen Zaxo, Zaxo teqrîben me 127 firqe heye. Tîm, her firqekê du kes in, êk ji wan e katib e û êk ji wan e muleqeh e. Muleqeh bi xwe ew kadirî sihhî ye. Teqrîben 27 muşrif jî heye ser van firqe û pitirê 110 seyare me ya hazir kirî bo vê hemlê telqîhate. Baş e. Em Targetê me Zaxo teqrîben xelkî Belê berdewam be. Teqrîben targetê me Zaxo 47,000 biçîk lazim bête telqîh kirin xelkî Zaxo ye û ji van ji awa re teqrîben 10,000 biçîk awarê Şingal û Mîsil Dobert Mîsil lazim bête telqîh kirin. Yani totalî hemî hemî teqrîben 57,000 biçîk dil deverê Zaxo lazim e bêne telqîhkirin dijî vê nisaxê. Belê, baş e. Doktor, giringiya vê hemlê di çi de ye? Meselen heta çend giring e û her wiha eger rênmayiyê bide dayik û babên zarokan, yanî dê zarok bi vê hemlê yaxud bi vaksîndanê dê ji çi nexweşiyan bên parastin? Ew bi xwe palinca zarok e, ew bi xwe êşekî varûsî ye. Tê te biçêkê ent vedigirit ji êkî musab bo êkî selîm vedigirit vayros e. Ew bi xwe çi ilac bo vê nexweşî nîne ille telqîhat e. Em lazim e xwe biparêzin ji vê nisaxê telqîhat e. Rastî me telqîhanê trotînî diheyn û hemlê telqîhatê diheyn. Li telqîhatê trotînî dest pê kir piştî wiladê. Pênc telqê hatin. Pênc vaksîn. Piştî wiladê û emrê du heyv û çar heyv û şeş heyv û emrê sal û nîv emrê çar salê ye. Bes wekî dî hemleyê teyn her çend heyv em hemle çêdikinî telqîhat e. Her firqeyê teyn em dibêjin ferqe cewal. Çina mala, digerên mala, navê biçêkê, navê biçêkê tinivîs. Mesela di dergehê malekî qutin dê deybabe derkevin. Di hewiya biçêkê teleb kin. Heker emrê ji pênc salê kêmtir dê te telqîh kirin. Telqîha jî gelek sehel e, mucerred du qetranê dikine devî biçêkê. Û piştî ki navê di sicilê nivîsin û lazim e deybaba bizanin ev luqaha gelek gelekî muhim e. Dijê vê valinca zarok e. Valinca zarok e, xeter e, şelelê bo biçêkê çêdikit. Yanî sala 88 heta nûke telqîhat û û hemlat berdewam e. Wek min gote te 128 dewlet sala 88 e. Nûke bes sewê dewletê bi tenê heye. Fe lazim deyba bizanin ew telqîhe gelek gelek giring e û gelek gelekî muhim e. Bila muteawin bin gel firqet sihhî, bila herîkar bin li gel me. Baş e doktor. Meselen yanî firqê sihhî li taxekê bajêrekê bi taybetî meselen behsê Zaxo bikeyin. Meselen taxekê Zaxo meselen yek du mal seferê ne, ne li wêrê ne. Yanî dê çawa meselen şên dê kî ve meselen biçine kî ve ku careke dî yanî zarokên wan jî bêbehr nebin ji wê hewa vaksîndanê. Telqîh firqêt me firqê cewalê teyn ew el malat geriyên wekî dî firqê sabijikê teyn. Ê çên roja dîv de roja sî çarê pêncî bine merkez sihê amalwêrî dête telqîh kirin. Baş e. Yanî doktor ji bilî vê ku tîmên sabit hene ev hewa heta kengî dê berdewam bîtin? Vê hemlê seyva yan roja çarê dî dest pê kit, evroka dî dest pê kit heta heştê bi heyvî pênc roj in. Dê te telqîhat me berdewam e, firqet spêdê. Tu zanî firqet sihê wextê derdikevin yani di liqahet gel xwe bin targeted heyn mantaqa hemî niyasin êk êkûdit niyasin. Bel. Yani berê hingî ye çûne nefsî manteqê û zanîn ev male çend zarokê heye, emrê wan çend ye. Belê baş e doktor yanî em ji yanî vê mijarê behsê mijareka dî bikin. Di vê werzê de yanî bi taybetî wekû ya diyar werz tête guherîn. Ew nexweşî çi ne ku rastî zarokan tên û herwiha eger rênmayiya dayik û baban bikey Ji bo ku bikarin zarokên xwe biparêzin. Ev xwe ne ne şert e yanî hemle telqîhat e yanî dibêjine hemle xerîfî ye hemle biharê payîzî û li biharê jî çêdibit. Na ku çunku vê heyvî vê varûsa pelavet bit nav xelkê ne. Bes hemle li payîzî heye û li biharê jî heye. Ne şert e yanî vê heyvê illa heyva deh Baş, bit. Varûs pelavet. Hema çi wexit pelavet bit û ev varûs etmînî ti cewê de teqrîben du heyv çi lê nayêt. Baş e doktor. Bibûre ez bêjim mebesta pirsyara min tênegihiştî. Yanî wekû ya diyar cenabê te pisporê nexweşiyên zaroka ye. Yanî ji bilî yanî em ji hemlê bideyne rexekî. Di vî werzî de ew nexweşî çi ne ku zarok tûşî dibin? Noke haliyen bilî farinca zaroke. Bele. Meselen di adeten di gorîna werzan de nexweşî peyda dibin. Di niha de meselen te rênmayî nesîhe çi ne bo dayik û baba ku zarokên xwe biparêzin? Afwan. Ekîd ekîd. Noke me tiştekî gelekî giringî heye û gelekî muhimî heye. Nexweşî kelore, kolera, ji Bexda doberê Bexdayê dest pê kirî. Lazim e em xwe parêzin vê êşî, ew jî êşekî gelekî pîs e û lazim xwe parêzin ji êşa kolera ye. Xaseten wextê li Bexda peyda bû, li vêrê lazim e bijîne deybaba bila bi çîka destê xwe bişon berê û piştî zadî. Lazim e avê lazim e teqîm kin, avê bikelînin, berê vexwarinê zadî jî lazim e teqîm kin. Heker wisa biçîkekî meselen biçîkekî zikçûnekî bûyî çî bî yan dilê wî dilê wî rabî lazim bi zîtirîn wext bigehîne doxtorê heta fehs kit û fehsa jik bo wî çêkin. Bele. Bele Doktor Sîrwan Elî pizîşkê nexweşiyên zarokan li Zaxo digel me de bû. Gelek spas bo şiroveyên te. بەڵێ ئازیزان ئێمە لەگەڵتان بەردەوامین و دەچینە ستۆدیۆی هەواڵەکان هەواڵەکانی وەرزشتان لەلایەن هاوکارمان سامان عارفەوە.